روش باش يوار باش هواندو هيفيتكم تحب باشن سلامة روني روحا ميفاني منا روني مرحبا بخيرتي. مرحبا سرسری مسار جاوی من سلاف جبوته و جبو کسی ما تماشا کرد. چم نوچه هنه اما همه زوب زوبو خونیم پاشی اگر تو بخوازی شروعه کی بکی تو همه تکاری تبلی ببی شروعه خواه ببیجی نوچه به ایش هیه نوچه همه به ایش درباره قضایی که ترافیکی دایه مقابل سر ریا دیره زور شامه قضایی که ترافیکی چی بو 35 کس تیدا مرنه دنابرا دیره زور شامه ده tam لنزیکی حمسه بو دو اوتوپیسین ریویان لهف قلبینه ده انجام قضای ده 35 کس مرنه 30 جی بریندار هنه ده درباره صدم قضای ده حتی نهاتو داخیانی نه هاتی داین یعنی گلو mesele hakikaten qezaya yan jî tiştekî din biye sebeb lê em dizanin ku Mazlum Abdî fermandara giştiyê Qesedê sersaxî xwestiye ji malbatan re li Hesekê jî ji bo qurbaniyên bûyera wê derê şîn hate îrankirin ji bo 2 rojan. Wekî din li Belçîkayê stajyerek di NATOyê de dixebitî bi sûjbariya sêxuriyê hate girtin. Li ser navê Çînê dixebitî, li ser navê kîjan dewletê dixebitî qismî behs kirine. Dozgeriya Belçîkayê beyan kir ku jinekê Kanadayî ya bi eslê xwe Çînî li navendeke NATOyê stajyer bû bi sûjbariya sêxuriyê hatiye girtin. Endama rêxistinekî sûçe jî kîjan rêxistina sûç nav nedaye. Ev jin li baregeha bilind ya hêzên hevpeymaniyê ya Awropayê li bajarê Monsê Belçîkayê dixebitî li wê derê stajyer bû. Ez ji were nûçe bidomînim Antonio Guterres li Şamê bi Mazlum Abdî re hevdîtin pêk bîne neyne hê nayezanîn lê ev serdana ewil ya berpirsê herî bilind ê netewek bûye li Şamê piştî salam pêkte. Wezîrê Karî Derve Sûriye Esad Şeybanî li balafirgeha navnetêwiya Şamê ew pêşwazî kir. Ew ê 3 rojan li Sûriyê bimîne tê hêvîkirin ku ew ê piştgiriya rêxistina xwe yani piştgiriya netewên yekbûyî ya ji bo Şamê ya ji bo pêvajoya siyasî ya Sûriyê beyan bike, dubare bike. Dema ku desthilata Esad hilweşiye Antonio Guterres bi dawî hatina dîktatûriya Esad wekî nîşaneyekî hêvî ji bo hemû herêmê binav kiribû. Guterres wê li gel Serokkomarê Sûriye Ahmed El-Şara jî bicive. Ev hinekî balkêş ji ber ku Ahmed El-Şara berê hûnzanin rêvebirekî giring ê El-Qaîde bû li Sûriyê. Heta par jî 2025 ji ber sûçên de derheqê terorê de di lîsteya cezayan ya Konsey Ewlehiyê ya netewên yekbûyî de bû. Ji ber rewşa ewlehiyê bernameya tam ya serdana Guterres nehatiye belavkirin. Yani yek ji wan jî di plana wî degera wî de hevdîtina bi Mazlum Abdî re heye tune nayezanîn. Gelo dibe ku heyetek ji Rojavayê Kurdistanê biçe Şamê bi wan re jî hevdîtin pêk bîne. Wekî din Wezîrê Dadê ê Dewleta Tirkiye Akın Gürlek di derbarê pêvajoyê de di derbarê yasayek ku were parlamentoyê de beyanatekî wî heye behsa 15 maddeyan dike. Navrok van 15 maddeyan eşkere nake. Akın Gürlek beyan kir yasaya pêvajoya çareserî ji 15 maddeyan pêkte ve hefteya pêşiya me jî biçe parlamentoya Tirkiye. Wezîrê Dadê Tirkiye Akın Gürlek di televizyonekê fermiya Tirkiyeyê li ser Rojavê li ser pêvajoyê Aqifî Wezîrê Dadê beyan kir ku yasa ne efûyekê giştiye. Taybet e tenê ji bo endamê Partiya Karkerê Kurdistanê. Bi qasî ku dibêje ez dizanim pêvajoya Tirkiye bê teror gihîştiye qonaxekê erênî. Tabî li gorî dewleta Tirkiye erênî ye. Yasa wê hefteya pêşiya me biçe ber Komîsyona Dadê pêşî û piş re jî ew bigêje qonaxa çûyîna ber komîteya giştî ya parlamentoyê. Akın Gürlek her wiha anî ziman bi qasî ku ez dizanim metneke ji 15 maddeyan pêkte. Parlamento wê pêvajoyê teqîb bike bişopîne dibe em di nava meselê dane. Em wekî Wezareta Edaletê tenê dikarin di dema nivîsandina qanûnan de pêşniyazan bawekî teknîkî pêşkêş bikin wekî ku ew dixwazin. Wezîrê Dadê beyan kir ku ev pêvajo divê di demekî kin de were temam kirin, di vir de efû mefû tune dibêje, serarastkirinekê taybet e ji bo rêxistinê. Yani ji bo kesan jî bawer dikim qesta Rêzdar Abdullah Öcalan dike. Qanûna ku tê parlamentoyê Öcalan digire nava xwe nagire nava xwe
Wezîrê Adalêtê dibêje na ev serarastkirnekê taybet ji bo kesan nîne, ev biryarên parlamentoyê ne, ango niha ji bo afiya giştî serarastkirin yan jî xebatekî nine. Di pakêta niha da tenê li ser endamên Partiya Karkerê Kurdistanê serarastkirin hene. Wekî din tiştekî tune. Şerê ku Amerîkayê li hember İranê daye dest pê kirin, gur dibe. Em zanin welatên kendavê jî êdî dest pêkirine êrişê İranê dikin. Vê êvarê jî nûşeyekî bi vî şeklî hat. Niha di vê çarçovê de ji ber tirsa şer hin geştên esmanî firînên ber bi Silêmaniyê û Hewlêrê ve hatine sekinandin, bi taybetî balafirên dewleta Tirkiye. Êdî naçin Silêmaniyê, naçin Hewlêrê nayên. Qismekî mezin yê geştên esmanî yên şîrketên navnetewî yên ber bi balafirgehên Hewlêr û Silêmaniyê ve diçûn dihatin, anha firînên xwe betal kirine. Lê mesela Fly Erbil û Iraq Airways vana firînê xwe ê navxweyî didomînin. Li gorî agahiyên balafirgehan di nava 24 saatan de 14 geştên balafiran ên ber bi balafirgeha navnetewî ya Hewlêrê ve hatine betal kirin. Geştên ber bi balafirgeha navnetewî ya Celal Talabanê ya Silêmaniyê ve jî hatine betal kirin. Lê Fly Erbil geştê xwe didomîne. Wekî din çend hewê din jî hene. Mesela em bala xwe didinê ê Tirkiye. Mesela geşta Stenbol Hewlêrê, geşta Amman Hewlêrê, geşta Dubai Hewlêrê ya Antalya Hewlêr, Doha Hewlêr, Doha Silêmaniyê, Stenbol Silêmaniyê, ew jî ji aliyê şîrketa Pegasus ve bi temamî hatine betal kirin. Lê mesela em bala xwe didinê geştên ji Awropayê ber bi Silêmaniyê û Hewlêrê ve didomin. Hevalên me ê bixwazin ji Awropayê biçin Hewlêrê Silêmaniyê pir bi rehetî dikarin biçin, anha rawestandin tune. Akın Gürlek Wezîrê Adalêtê dibêje ef û mef û tune ye. Kanûn Öcalan jî nagire nava xwe. Navê Öcalan'a de dibe şexsan nagire nava xwe. Tenê 15 maddene ji bo endamên rêxistinê bikaribin werin Tirkiye. Gotinek te heye li ser vê mijarê? Na li ser vê mijarê gotina min nîne, yanî dewleta Tirkiye nikane bibêje em ê divê çi Öcalan serbest berdin, ev pêk nayê. Ev ne yanî imkana xwe nîne. Yani tişta ku rêxistin dixwaze dewleta Tirkiye di pratîkê de pêk nayîne. Rêxistin tiştekî dijî dixwaze. Yani çünkü vata em bibêjin serbest bûna Öcalan em dibêjin yani wek min te serbest be dixwaz bikane her dewletê kesekî dî azad ve serbest be. Ama rêxistin vê nehew vê dibêje yani şert û mercê kane be têda xebat bike, têda bi dost û hevalên xwe ve têkeve têkiliyê û kane be mîvanan bigir û berde. Welhasıl tiştekî wisa jî herî dibêjin ya ez bi xwe bawer dikim yani rêxistin jî zaten zane dewleta Türk Öcalan bi tawî serbest bernade. Yani dibe mînak didim were Amedê an İstanbulê an Ankarê li deverekê be dibin kontrola dewleta Türk da be. Welhasıl ev e yani wekî din yani weke îmralyakeke din îmralyakeke hinkî din nerm bû be. Hinekî din her di serî jî yani dewleta Türk jî bibêje tamam me hinekî şert û mercê wî nerm kirinin, şert û mercên azadiya wî ya fizîkî, ama rêxistin jî kane bibe bibêje tamam Öcalan jî êdî kane derkeve çapemeniyê tiştê xwe bibêjî, kesikane xwe bîhênê, hinekî tiştekî wisa yana Öcalan wê serbest bibe û derkeve cîhanê bigere û kesekî serbest be ev gerek hemî tevê jî bîra bikin. İmkan bidin wî karibe xîtabê civakê bike û bi rêya çapemeniyê yani konferansên çapemeniyê organize bike yan jî kom heyet biçin îmralan tiştî wisa. Belê belê yani ew tiştê wisa wer tehmil dikin. Niha basa vegera tê kirin em dibihîsin. Mesela wî rojê Ahmed Yıldırım wekîlê me Mûşê behs kir. Got li Awropayê hevalê min tevlî civînan dibin, lîstê hatine amade kirin wê veger dest pê bike. Gelek ji wan çentê xwe jî hazir kirine wê vegerin. Tişta ku merak dikim komên me
ال جا Avrupa'ya ve gelin Türkiye karu zarara ve çiyeş bu me. Yani hakikaten em tişteki zarar dikin yani. Vakti ev insan em ve gelin Türkiye. Ez bawer dikim ev divê derê de eskana hinek dixwazim çend tişta bibêjim ji ber ke diasporaka Kurd gelek Kurd heye. Em çiqa carna gazina jî jê bikin ji xebatên wê an virda wêr da lê belê diaspora tune tevî weke diaspora Kurd nexurte li cîhanê. Diaspora Kurd bi taybet li Awropa gelek Kurd e. û îro Kurd weta em qala Kurd dikin em zêde qala Kurdên Bakur dikin. Em hinekî zêde weke ez û tu niha em qal dikin em qala vê pêvajoyê dikin hinekî bingeh Bakur e. îro siyaseta Bakur ya serbixwe an civaka Bakur ya bi serbixwe ya diaspora ye. Eger netewekek di welatê wî dagir bûbe û divê çi nirxê wî qedexe bûbin û çand û kultura xwe nikane bi hewakî azad serbest pêk bîne diaspora kozikeke berxwedanê ya ke ew netew nehele têk nere ya herî Kurd e. Netewa Kurd ya diaspora Kurd ya li vê derê wexta bi bandor bixebite û ji hêla kulturî da û hêla ziman da û asîmîlasyonê da û her wiha dîplomasiyê da karê ev çel sale em me bi çekê dimeşand bawerim kêm zêde diaspora Kurd kanin vî barî hilgire ser milê xwe û her wiha îmkana wê finansîye ye. Dewleta Türk şertê ewilî dema vê pêvajoyê dest pê kir du şert hebûn. Yek ji çiyayên Kurdistanê gerîlayê were an yek diaspora Kurd gerek xwe tasfiye bike û adin jî gerek ev kesên bihêz çek ji destê xwe berde were teslîmî Tirkiye bibe. Yani diaspora Türk pasî Tirkiye li ser diaspora Türk sekiniye li ser kesên çek di desta da nesekiniye. Wela hasıl vê derê xeteriya mezin heye. Diaspora Kurd yek hatiye vê derê li hêlekê nirxên Kurdên Elewî pêk tînin bi hewakî azad û serbest li hêlekê nirxên êzîdî li vê derê bi hewakî azad û serbest di pêk tê bi havê Kurdistanî û her wiha civaka Kurd bi tevahî û her wiha karekî dîplomasiyekî mezin jî tê meşandin ev 30 sal e ev 40 sal e û her wiha li vê derê jî ji hêla finansî da xebatên Kurd tên kirin li ku derê deverên li kîjan deverên Kurdistanê dema qirkirinek li ser gelê Kurd hebe hem li vê derê diaspora Kurd li ser nigaye bala cîhanê dikişîne li ser nigaye û her wiha jî de bawe Ez bahsa veger tamamê Kurdan hakim. Mesela na ama diaspora Kurd ne wisa ez zanim tu keçe vê jî kanê gotê de bira. Yani wexta serkêşê vê civakê here wexta serkêşê vê civakê here siyasetmedarên vê civakê here civakeke bêxwedî dimîne. Wê sibê mafyatiyê bike wê sibê dizgê bike wê bi civakeke bê helandin. Em qala serkêşên vê civakê dike diaspora Kurd dike weta serkêşên vê civakê dema here têk mana dixwaze dewleta Türk derbê lêxe li vê derê bi hewakî diaspora Kurd ev komelin û ev tiştana bi hewakî têk herin. Ronî wextê ku diasporaya Ermenî çêbû li Ewropayê serkêşê wan hebûn. Wextê diasporaya cihûyan çêbû serkêşê wan hebû. Ma em apas lawaz mera serkêş lazim e. Ma em bezin ji mera serkêş lazim e. Yani mesela anha ev insanên me siyasetmedarê me hilbijartî mecbûr mane werin sürgûnê vê derê bijîn. Sed kese, du süd kesin wextê bibin kom vegerin Tirkiye mala Ewropayê ew vê diasporaya Kurd birêve dibin yani. Belê ew rêve bidin mebdin nexapînin ew birêve dibin yani ew rêve ne jî ev komelên xaldorê digirin ev îro çalakekek çê dibe êrîş dema hat ser Rojavayê Kurdistan me berê xwe dizan ku me berê xwe dizan komelên xwe na me berê xwe dizan komelê xwe kesekî nizanî komela Kurd li ku yê jî diket înternetê vir de vir de jevalekê xwe sewal dike li vê derê serkêş lazim in em niha dawiya re nebin niha artêşek şer dike fermandarekî wê heye welhasıl serkêşî na yani bê serkêşî nabe bê serkêşî nabe lewra muhaqqaq diaspora Kurd wê li rêbazên dijî bigere da ku civak xwe birêve bibe ev diaspora Kurd bêhêz nebe lê belê dewleta Tirkiyê di vê pêvajoyê da ji Kurda dixwaze qedandina helandina vê hêza diaspora Kurd ya ke ava kiriye li Ewropa ev xeteriya herî mezin ya li pêşiya dewleta Tirk li pêşiya xwe dibîne. Ez nabêjim xeteriye dewleta Tirk wisa li pêş xwe dibîne.
والحاصل از بقا دبیجم ذات نک نبیجی دولت ترک بانگوازی باخچلی دا اگر بی بیراته تدی بانگوازی لأجلان کر گود برا دیستا أجلان بانگوازی که دن لدیاسپورا و لپککی بکه نه روش بوی روجوا pardon yani bangavazya ka kanı le mazlum kobani bike ul diaspora kurd bike alhasıl diaspora kurd despika vi privajuya hedefa devleta Türkiye'de yani diaspora kurd euro nek em dixwazin em dibêj haberê diaspora kurd hinek pêşengî ver devleta Türk jî bêje me dixwazin ama ev jî ez vê jî nabêjim nayê ki mena devleta Türk me xwestiyo em dikin muhaqqaq kesên li vê derê civaka kurd bi rê ve dibe ev 30 salin wê li rêv rêbazê de jî bigerin dibe hinek pêşeng herin hin siyasetmedar herin nihan dawiya ra jî mînak bidim yekî wek Demir Çelik li vê derê pêşengekî kurd e yani nek jî pêşengekî kurd e sibê qirkirinek li ser Kurdên Alewî hebe qirkirinek li ser Êzîdiya hebe qirkirinek li ser Kurd hebe ev kes Demir Çelik pêşengekî kurd e xerab çê baş ne baş em nîqaşa me neve ama pêşengekî kurd e pêşengekî siyaseta kurd e û her wiha kesê din jî çima berovajî em nafikirin belkî nûbûnek çê dibe belkî pêşengên Kurd xwe nû dikin yani Rezdar Demir Çelik dibe Abdullah Demirbaş dibe Remzî Kartal dibe yan jî gelek kesên din ku em navê wan nebêjin li vê derê ne Osman Baydemir dibe hemî 100 kes 200 kes wextê vegerin Tirkiye belkî hêz û quweta Kurdan li Tirkiye wê zêdetir bibe yek jî çima nesla nû nabe çima em ciwanên me mesela ez tim taraftarım ciwanên me bila bibin rêveber ev insanên ku gîştine heta emrekî gorî xwe nexweşiyê wan hene kemasiyê wan hene fikrê wanê belkî yani çima xwe nû bike belkî baştir e yekemîn ez vê berçavkê dedim berçavê xwe ez te baş nabînim ez te baş nebînim konsantram qera dibe velhasıl lêborînê dixwazim tu zanî çawa yani yekemîn Birêz Osman Baydemir. Birêz Osman Baydemir li Tirkiye bû. Me heta na çend sala siyaset li Tirkiye meşand. Yani niha Selahattin Demirtaş basî ev kesên niha hatine li vê derê siyasetmedarê Kurd hatine diasporayê ma ji kîjan ê zêdetir sûc kiriye. Sûcê kesî nîne mînak didim. Yani sûcê di navbera sûcê mînak didim. Yê wek Birêz Remzî Kartal û Zübeyir Aydar û Demir Çelik û Abdullah Demirbaş yani Selahattin Demirtaş wan zêdetiran wan kêmtir sûc kiriye. Selahattin Demirtaş dera lê ne azad be û hevalên Selahattin Demirtaş lê ne azad be û ev kesana lê ne azad be na bira siyaseta Kurd ya ke diaspora pêşengê wê werin Tirkiye veya yani diyar e dixwaze ev rihê li diaspora heye ev rih bêhêlkişandin yani Demir Çelik here Osman Baydemir here Zübeyir Haydar here wê çi bike yani wê çin tiştekî nû li Tirkiye bike heye yani hin Selahattin Demirtaş nahatiye berdan Selahattin Demirtaş kevir avîtiye fîşek avîtiye bê xêncî siyasetê çi kiriye velhasıl vana em hevdî dixapînin ha li vê derê pêvajoyek tê meşandin weke ronî jî bixwe ez piştgiriyê didimê çawa piştgiriyê didimê ev pirsgirêka Kurd van demê dawiyê ra hatiye yani bengaha li ser îdeolojiya yani tiştê tê meşandin xetmandinek heye ji bo ev xetmandin ji holê rabe xuya ye rêv rêbazê din lazim e ji bo rêv rêbazê din rê lê vebe xuya ye ev rêv rêbazê li holê heye hewceya carê xwe nûh bike yani bi hewakî tiştekî nûh dest pê bibe yani ev 27 sal e dema Birêz Öcalan berî têkeve zîndanê Kurdistanên serbixwe tedîn ha dibêjin yani em vê jî mesela Kabzelal bibêjin yani na di nod û sosya zaten ev polîtika destpêkirîna tiştekî wisa nîne yani em çi ye bingeha wê bi taybet ev reportaja da Fatih Altaylı ev reportaj di çi şert û mercî da Fatih Altaylı û Birêz Öcalan zanî bû Fatih Altaylı ji hêla mîtê ve hatiye şandin û ev agahî çûn ji Birêz Öcalan ra da ku ji hêla mîtê ve hatiye şandin û jî xwest bi hewakî hîn erm bipeyve ji berge derî ji hevdîtinekê ra veke
بريز أجلان وان أخافتني خواج altaylı را وج أبيدن روجموان كي دن هبو محمد علي انزانم شبو من حاصل بريز أجلان أري بيراند دوانا دا فكرة خواه اسلامي نگوتيه دوانا دا بهوا كي خطاب سياسة تركي وجواكا تركي دك بريز أجلان حتى روجا حتى شوية كتير زندانا إمرالي كردستان كسر بخواه سوي كتير ويمشل كريه چبو روجا بريز أجلان كتير إمرالي وشيندا لدرجة سياستك هدي جدو حدا شرا وشيندا هدي مدرسة بسياستك كبيدة ولا سياستك كم كردستان نفاس ها الخوي بيجم فيدري غازنا ناكم فيدري خازن تثبيت كيمكم اگر ايرو شاشيا لوري هاتو مشاندن ev şaşi nabrez cilane yel derve siyaset meşandiye PKK iro heye ne PKK öcelane ama bu ne hapine raste öcelan kabul dike ama pratiki da ev khatana ev şarana ev başbuna ev barqadana ev serketana çehe çitune be brez cilane meşandiye ev PKK iro heye PKK duran kalkane PKK çepe Türkiye çuma amle çepe Türk çünkü demokrasiya Türkiye'de fazla demokrasiya Türkiye zaten desteği da çiye ev kesana pajku avdın ve kaniyen pekin mosto yapsın az vede de nabijim şaşha az tespit tıkım yani PKK iro heye liser ideolojiya çepe Türk demeşandım der pratik avez de bejim ha az pratik avez de bejim بهاوی چپی ترک خواسته که چپی ترک هاتیه نشاندن پیشنگی وی یک جه دوران کالقان و هر وها از نبیجم شاشده به اف هری باشی از وی نبیجم از خوازم هم تثبیت تکی بکن اف پکا کال ایرو سر کفتنا ویجی بن کفتنا ویجی نابریزو جلانه دوران کالقانه و حوالی دوران کالقانه حتی خوژموس و پکی آف دادن آوی و آوی خطی و خطا چپی ترکه و داویا جماعتن چه هستی ام دویجن دموکراسیا ترکیه هم جوی دموکراسیا ترکیه بر تکوشی کرد. دموکراسیا ترکیه چپی ترک دوگت. یعنی PKK ایرو 27 ساله د پراتیک داویه 10 ساله داویه 15 ساله داویه جوی دموکراسیا ترکیه. برز جلان الهندر رخمیوی نکاتشتی کی بیجه. دنگوی درنا کردر. برز جلان بیجه نه جوی کردستان استر بخش شردکم. اف گوتنا بیهم نوته. اف نوتاوی بیهم نوته. ما امنا حماقن. امن زانن اف نوت جی امرالی درنا کبه. اف گوتن جی امرالی درنا کبه. خیلی جبوی دموکراسیا Türkiye برای جنان نکات شتی کدیم بیشه. اما د پراتیکی دا دوران قالقان PKK دوران قالقانی روحلی هیه. هگر سر بکوه او بسر دکوه و هگر بند بکوه او بند دکوه. Ama Roni eri zanım ete tespite yani tüvederi mahkeme danayini u kesi ki na seri sed mahkeme danayini seri sed دبیجی گفتن آب کم باید سبنی زلال دبیجی ریا هری باشه از نزانم از نه کسی که حرب و قلوقم از نبیج از زانم اما تثبیت لحالی هنن دبی چه نظام هیه هیش هیه و ام دبینن Tamam. Keştiyeme ser bahre be pelara ted koşe keştiyeme hi xane geliye pe. Şber ve em nizanin yani keştiyeme ve noqi bine ave be yan be selamati xwe bigine pera em jef bi sağı bifletin em tam nizanin. Naha em rojên derbasbûyî hem Duran Kalkan hem Murat Karayılan rêveberên din jî beyan kirin heta ku dewleta Tirkiye Kurdan nas neke gavadin te got de ideolojiya Partiya Karkerên Kurdistanê de motifên neteweperwerî kêm bûne Kurd, Kurdayetî rengê wan hinekî kêm bûne ez ser wî dibêjim her cara ku devê xwe vedikin her cara ku daxuyanî didin şapemeniyê dibêjin dewleta Tirkiye divê statûya milletê Kurd nas bike ev jî heye yani ne tenê menfaetê milletê Tirk menfaetê hemî milletan û ê Kurdan jî weke şert datîne pêş lê tabî tiştekî heye rast e Godan da fikir veririm. Zaten tam işte emkala çep dikin ya çepin Türk çepin cihanı zaten ev gotune manifet yani bir şey hakkı Kürtçe gerek bir danı ne tava Kürtçe gerek bir naskırı ne tava Arabi gerek bir zaten hatta çep hatta çep az nabijim hatta şaşe az nabijim hatta şaşe şaş xarab ama em havceye vaka dirob nasan tişteki deyne holi u 5 euro ve em bibejin evabu
اما ویا دانی هولی و شین دا دانی سر سفری که ایدی چه راست و چه نراسته پاشروج و پیشروج مروتا وی ریمه بده هرشتی وی ریمه بده ها و ویجی ببیجی نهال همبری وی پیواجوی نقایل بونه که کرد هیا نقایل بونه کرد هیا یا جی نقایل بونه کرد در کتیه هولی اما بخواه کرونی اف نقایل بون نل همبری وی پیواجویا دنابرا اوجالان و دولت تدی مشانن اف نقایل بون لهمبری وی خطا اف 15 ساله 20 ساله لهمبری وی پولیتیقا هاتیه مشاندن وکه ایدولوژی وکه صورت قرآن صورت کتاب پیروزش خورا هاتیه گرتون و تی مشاندن لگوری من نقایل بون نرازی بون همبری ویه نل همبری یعنی امج زانن هر کسی زانن یه رخنشی دکر زانن داکو کرد ایرو کتیه تنگاسیا که خینجوی شانسی وی نمایه به هوا کی گرک لحواتنه گرک به هوا کی تشتکی دی به چیا به شرف به چیکرن چونکه کرد کتن تنگاسی آدن ویج ببیجم دو کرد وی رخنه دکه از فازم وی هنه کی چیکم دو کرد رخنه دکه یک جنوح و نبی دا ذاتن جمناتیا پکه دکه یک او کس ذاتن جنوح و نبی دا جدایی که چی بویه و بالزمان بویه لدیجی پکه اما ای هری رخنه دکه نه او کسه او کس امکان دینه هلکی یدن جندری پکه هنک تشتا رخنه دکه ایریش ناکر رخنه دکه اجوان یکم از هنک تشتا رخنه دکم از پیواجوی رخنه ناکم پیواجو اوه دستی کرداش دستی اوجلان دستی کرده هوتی اما از تشتی رخنه دکم اف 20 سالی داویی آتو در 20 ساله برده اف 10 سالی داویی توج یعنی توج وهلی برده لروجوای کردستان تشتین مدار پیش خود تشتین ممشان دیار بو زنگل لید کت فرمان تی ما حتی امرسر دمشان دیار بو امرسرنا کون و فرمانای ورسریمه امبیر از بخواه ویر رخنه دکم رخنه جناکم بالی دکشنیم سر یعنی من چی گفت دو کرد هنن یک ذاتن جنوح و نبی دا جنات یا پکه که سرکفتن اوی بتاوی تو سرکفتن اگوی هبه جیرا چپکال هر ناقل دیجیویه و یک جندره پککیه شرگریه خوین دایه بدل دایه خویدان رجاندیه خوین رجاندیه هنک بالا دکشین هنک سرتشتا اما لحیلی که دن چهیه دوی پیواجوی را هنک جوره روشنموان در کتنن یک وقت تاتاری توچه تاتاری بو چی بو انزانم ایجاری ایریشی کرده دکه لسر ناوی کرده ایریشی کرده دکه او نه نورماله ایریشی کرده دکه دی بیجی کابه بیجین ما هون خوازه شر چی ببه هون حسکری شرن مادم که هون حسکری شرن در راه سلاح خواه شر بکن یا افچه عجیب یا تو چه تاتاری تاتاریا گمج مکی ما بود تاتاریا کمد گویا نور توپ گیبی تاتاریا کمجی چی بود یا افچه عجیبه یعنی از هنک مثلا شاشینا پرمزنن یعنی توچه تاتاری هی نزانن کی چی رخنه دکه یعنی کس وی پیواجوی رخنه ناکه یعنی کرده کی تدی کرد پرور نتو پرور وی پیواجوی رخنه ناکه حتی وی پیواجوی تشتی هری دوری دبینه تشتی هری ریضا دبینه چونکی خویای ختماندنک چی بویه ختماندن گرک بهاوا کی جولی رابه اما ای وقت توچه تاتاری ایرو بونن ابونن پارازوانن وی دوزا کرد و ایجاد ایریشی کرده دکه ما دبیج در راهلی چه که خواه سبی شر درکه ونی راهلی چه که خواه شر بکه توچه تاتاری یعنی اف کسی لوا چو چپر و چیانا مرن مزاروکی تبون مزاروکی ویگلی بون زاروکی نه زاروکی کفرا بون من حاصل هنه تشتاهای حوجه همیشه دو درخن يعني مروان دیشینه او تهدید لسر کردان او جانان سیاست مدار مجید بیجن جبو شرچینه به جبو خوی نرجه ام مجبورن هنتشتان قبول بکن یعنی ویاجی حقارته که لکردانه نه کردان کرد نه مجبورن شر بکن لحتی داوی مجبورن حقی خوی نتوی بخوازن از وقتی حقی خوی نتوی دخوازم بلا کس را نبه من تهدید نکه نبیجه اگر تو شر خوازی تو آلیگری شری یا آلیگری شر مرننم یا شر نخوازم نفرت دکم جه شر جه کشتنه خوین رجاندنه اما حتی داوی ده انجام اوی ده مرنجی به حقی خوی نتوی ازی بخوازم تمام یعنی دخوازه مافی نتوی نای معنی دخوازه شر ویا فکری کیه
Tamam mı? Nêrînekiye ku dewleta Tirkiye di serê me Kurdan da daye bicihî kirin. Kî behsa serxwebûna Kurdistanê bike tu alîgirê şerî. Çima? Na, ne alîgirê şerim? Alîgirê serxwebûna Kurdistanê me. Yek jî Ronî madem Şey, dest pardon. vê bidomînim Az mesela. fazla gotenek ki alikariya gibi de gotenek çocuk bir de gotenek çocuk. Yani ev jî heye. Sonra çi heye? Dema yani ha vî şerî herî dawiyê yani ev berxwedana hatiye meşanan ava 40 salê dawiyê ava 50 salê dawiyê an 35 salê dawiyê heyran 100,000 nêzî 100,000 insan têda can daye. Yani îro dixwaze bi encam bibe dawî bibe fesîkirina vê rêxistinê tê xwestin. Yani wexta Kurd rexnakî bike nîqaş hinek neraziya wê hebe ya tu çawal devê Kurd ke yani min got ya 100,000 insan têda hatiye kuştin û bi 10,000 bin xerabûye û diaspora îro binêre em ser nîqaş dikin û halê me binêre. Yani dibêje wextayê ke wekî Tirkeke wekî hetarî bibe jîna Kurd gerek nepeydî. Ê bi pey bi rayçeka xwe şer bike heybe. Veya nîqaşê ser çê bibe veya xelkê wê rexne bibe hinekê jî pesnê wê bide hinekê bê ev her tiştê herî doğrî ev e hinekê bê ev şaşe vana ji rêzênin hewceya rêl vana bê vekirin hele rêlê bê girtî jî yê wek hetarî nikarin rêlê bigre rêlê bigir jî lêkî dîsa wek min wek te wek zarokekî vî gilî yani an berxwederê kîlçeyê Kurdistanê kane ji civaka xwe re îzah bike derdê xwe bibêje ama hetarî têl enya min û te dixe ya ev nenormal e. Ne mesele ya navê şexsan ne mühimin. Ême êku me eleqedar dike siyaseta dewleta Tirkiye. Em êdî gihîştine wê encamê hevalê Ronî ez bi xwe gihîştim wê qenaetê ku eger milletê Kurd negêje serxwebûna xwe eger weke Tirkan û Ereban û Farisan weke netewekî nê hesab kirin şerê milletê Kurd bi cîranê xwe re wê hetayê bidome. Yek ji sedemê ku nahêlin milletê Kurd serxwebûna xwe bi dest bixe ew jî alîgirê pirsgirêkan e. Binêre çima vê dibêjim. Bifikire ku di çarçova sînorên Tirkiyeyê tu statûya Kurdan nas bikî tamam baş e. Zimanê Kurdî jî nas bikî baş e. Tu car terê nake. Çima neslekî nû ya Kurda tê ew ê tim dawa mafê xwe bike. Neslekî nû yê Tirka tê ew ê tim bibêje çima 10 sal 20 sal berê heqê Kurda tune bû ve çima Kurd anî serserê me kir millet ve çima statû dawan ew ê dîsa bi darbeyekî eskerî li dijî Kurdan şer bikin. Çi dibe? Şerê Kurdan û Tirka wê tim berdewam bike. Ew qas heq te çima da ew qas heq çima nadî û ev mesele bidome. Halbikî millet kengê dibin jîranê heqîqî baş problemê navan kengê xilas dibe roja ku mutlaq wekhevî çê bibe. Milletê Kurd, milletê Tirk cîranên hevin pirsgirêkê wan çêbûne mîna Ermenistan û Tirkiye. Ne mîna Ermenistan û Tirkiye. Anha ticaret dest pê kiriye navbera Ermenistan û Tirkiye. Mesela anha Başûrê Kurdistanê biye xwedî statû heremekî cuda ye navbera Kurdistan û Tirkiye'de ticaretê dest pê kiriye. Tiştekî wisa lazim e li Bakurê Kurdistanê. Ne ku em entegreyê nava Tirkiye bibin. Vay entegrasyona nava Tirkiye daîma bi xwe re şer û pevçûn tîne xwîn dide rejandin. Hevalên me ê ku ji me re dibêjin ji bo xwîn neherike ji bo şer bisekine em entegrasyonê qebûl dikin veya plansaziyekî dibêjim hesabekî şaş e. Hesab şaş e. Hesabê herî rast mutlaq serxwebûna Kurda. Yani tu îşekî Tirkan bi dawa Kurdan neketiye. Nava meseleyê navxweyî Kurdan neketiye. Wê demê kes daxilê karê navxweyê kesî nabe. Wê demê problem hal dibe. Êdî dibîne meselê me navxweyî êdî em xwe bawekî dîktatoryal birêve dibin, demokratîk birêve dibin, êdî em sosyalîst dibin, em diçin ser xeta şerîetê. Ew problemê me navxweyî ye. Tirkan eleqedar nake. Yani ev e Belê. nizam çawa difikirî. Mamoste niha vê jî bîra nekirin. Me berê jî bername te em gelek pey rojlata navîn garana hirçû hova ye. Tu li wê derê nikane yani heqîqet mutlaq heqîqetê bixwaze. Mutlaq heqîqet pêk nayê. Projektör heye
هیز هیا دیپلوماسی هیا برجواندین هزین دن یک هرمی بریود به هیا یانا ام نکان ندیوانا حقه ام دیوانا حقون هم ببیجن باشی او خرابی yani ev pek nahi çünkü çepe Türkçe çepe cihanı gibi fazla ama rojata navin ev pek nahi dara jolani var sertakt dara Erdoğan ha fasal be sertakt bu ne bana pek nahi İran'ı binar Saddam Hüseyin binar Halepçi binar bana do bun bana hin dona yani bir dili de çiğ de bir dili da ev meberi mecari tüm kaldı yani ha gemiya kaleka Kurds لدرياكي كيه وتيدا دوج دبا وبيل هيا وبهوز وبوران هيا بهاوكي تشافا اف جمي خبي هنا قراغي داك ورنقر مثلا اللي دري وقتا درفة دركتن هولي كرد حوجية خطا نتوي بباريزن ودوي دري دا درفتي دركتبن هولي نهي برهوار جنو هذا جرى الزمين حاصل كر يعني نا فلان كس امبرياله ازفيرا نا شغل نا فلان كس امبرياله نا فلان كس امبرياله يعني باقي من تب راد الشغله تب عرب راد الشغله فاس راد الشغله جولاني راد الشغله باختلي راد الشغله نا فلان كس نا شغلم اسقدي اخلاق نظام غاز چربي وچربيه işte vana nrov dindike vana nrov رونی dindike باسا هیزن هگمون کر از همه وی پرسشت پرسم fermo وان روژین داوید از هنتشتان دبیهیسم İsrail Amerika'yı dest pêkirine bi Kurdan re ji nû veketine nava tekiliyê. Ez viya çi qas rast te nizanim lê ev demekî ye tekiliya Kurdan yani kîjan Kurd nebêjim lê tekiliya Kurdan bi İsrailê bi Amerîkayê re xwe teze dike. Behsa dronan tê kirin, garantî dane Kurda ku dronên dewleta Tirkiye bi tu away di ser Kurda re êdî negerin. Yani dronên Tirka wê zira nedin Kurda. Garantiyekî bi vî şiklî jî girtine. Kurd hem li Rojava û hem jî li deverên cuda hem ji aliyê eskerî ve hem ji aliyê siyasî ve xwe bi nû ve rêxistin dikin. Tiştekî wisa hat wekî agahî berdestê min. Êdî çi qas mezin dibe ev siyaseta ku anha nû şekil digire çi qas fayda wî ji Kurdan re çêdibe ez wî nizanim. Lê ez zanim ku İsrail û Amerîka bi Kurdan re ketine nava tekiliyê hin tiştan teze dikin. Ez dibêjim qey bütçeya ku Amerîka ji qesedê re veqetandiye jî ji bo sala pêşiya me hinekî îşaretê vê yekê ne. Nizanim çi dibêjî. Ya mamostena şer İran'ı vata dest pêkir jî û berî wê jî di bernameyê te da û nefsê xwe da min gelek xal dikir yani dor tê ser İranê Kurd çi qas amade ne dor tê ser İranê Kurd çi qas amade ne welhasıl ha Rojavayê Kurdistanê bi hawakî ji destê me Kurda çûye ama sibê vê jî bibêjim yani di rojhilata navîn da roj cana rojek tişta diguhere mesele Kurd hazır e ne hazır e amade ye ne amade ye ceme dibêje heger gog hat berşep gerek mere lêxe tu xweşboyî gogê amade bike wata hat berşep gerek wî çaxê em bibîne çi qas bihêze leb welhasıl li vê derîn ha şerekî İranê dest pê kiriye û ev şer dimeşe va rojên dawiyê jî zaten bi hawakî ji hêla hewayî da Amerîka bên haber lê dike û pişta wê şikandiye yani van demên dawiyê Amerîka hewê li İranê dike ji demên berê gelek xurtir e li ku derê tiştekî wê eskerî tespît dike bi hawê nuqut bi nuqut lê dike İran pişta wê tê şikandin û adî jî yani ev jî tê gotin dibe êrişekek li ser erdê jî çê bibe ama ev êrişekek li ser erdê jî çê bibe bê Kurda çê nabe çünkü bê Kurda çima çê nabe deriyê İranê di çiyayên Kurdistanê re derbas dibe di Zagros re derbas dibe deriyê İranê yani boy tu têkevî İranê gerek tu wek İskenderê mezin gerek tu we çiyana derbas ke ji tu boy we çiyana derbas ke Parantezekî vekim wextê ku em dibêjin şerê li hemberê İranê ne tenê coğrafyaya İranê binêrin bi qasî İranê hêzê wan ê derve hene hêzê wan ê Lubnanê İranê Yemenê li Iraqê li deverên cuda hêzên dibin tesîra İranê da hene şerê li hember wan jî di reşayî de pir muhîm e mesele ew e
پشتوان هاتی اشکاندن چاو بجم نها یمن نپر مسئله یمن چند فزایان رادکتی و یمن دبی چه یمن جشر درخه یمن نپر مسئله دبی دری ده عراق مسئله حشد شعبی مسئله ایدن zaten piştaman hat çıkanın yani Hizbullah'ı Lübnan'ı والحاصل سوريا يعني سوريا أسد تيكشون أو شون وحزب جي بخدا كتيا أو در صافي بويا روجلات ناوين خينجي حشد شعبي يعني خينجي إيراني إيران بهيز مايا تشتكي بينا مايا يمن لوي دري يمن نمسلة يمن نمسلة أما ذاتا أف هالبجارتنا چی بو والحاصل کسی نهال سر تخت لعراقی بخواسته که امریکا و بهوای امریکا او دیار کی ورسر اف عراق دی دهلا سیاست دی وجهت شده بهوای امریکا هوای اسرائیل دخوازه دیمشانن یعنی بهوای کی هشت شعبی بهیز دبه اما دیستا جی خلق انسان لسروی عردین الودرین او کس بجاره که بگراندنا سیاست یا نابه هوا و ناچه لیبلی تکرار تشتک بگو تو توی ببیجان دوام کم یک جه اشارتین که تکیلی امریکا و اسرائیل به کردان را خواهد تزه کریه یک جه اشارتان اوه امریکا پاردون ایران او مسئله فهم کریه لو مایه ایریش سر رخصنی کردان دیگه ایجا وکی دنجی بدوی خواه گود میزک وزیری کاری در و ایرانی چند روز بری داخل دا بدوی خواه گود راسته امریکا اسرائیل به تایبت ترامپ و کردارا کتی کلی و آماده کرن به هوا که کرده کرل هم بری مشار بکرار والحاصل من تلفونی یعنی کیکر و من تلفونی انزانم قد پیکر و ازبوان را کتم تیکلی یعنی کی سوز دامن بتاهاوی و درفتی ندن به هوا و ارشی ایرانی نکه هر وها سپاسیا ترکیه کر سپاسیا اردوغان و حقان فیدان کرن گوت اوجی به امریکا را ترامپ را کتن تیکلی ترکیه نهیشت کرد تکه ولو تفگره ورن ویا وزیر کاری در و ایرانی بده بخواه گوت ساتن اف گوت بری ویا هفته کی بری گوت zaten ev tişteki tespitte yani ev irişal hem beri İran'ı vakta çibu vakta Trump به همه رهبرین کرد را پیوی یل باشوری کردستانی و هر وها یک روجلات کردستانی و تا بوان را پیوی پلانه یه نهیش ده پلانا بمشه و یه هنگ آگاهی دان زودان ترکی و دان ایرانیشی هنگ ریخستن این کرد بون و هر وها اردوغان کد دوری هوا کی ترامپ اقنا بو تاکو کرد نمشه اوانان ها چقاس او ویژنه و سایه او جنه و سایه او تشتکی دیاره اما جناب بده تشتکی وسا چه ببه او جی کرد حوجه چر بکه دیسا تو کدا وگره کرد گرک چر بکه کرد واسا دیسا تک هون به برجواندین شخصی و ریخستن و اول و ایدولوژیا مال خرابیه روجوای کردستان چه بو و دیسا او به yani sibê Îran ser bikevin sibê emêl Îranê dîsa wenda bike wexta yek gotin yek dest yek hiş yek niv nebin yek Kurd û ji bo axa niştiman ji bo netewa gelê Kurd projeyek amada nebin û dibin yek sîwanê da Kurd nebin yek leşker nebiyek artêş nebiyek şervan nebiyek fikir dest lêv ziman nebiyek ev serkeftina Rojavayê Kurdistanê çawa çêbû 10 sala ajot û binket wê dîsa wisa bibe. Ez bawer dikim di müzakereya di navbera Kurdan Amerika İsrailê de mesela sereke ev e. Çi garantî heye ji bo Kurdan ji aliyê siyasî ve ne askerî. Ji aliyê askerî ve em çi qas xurt bin jî piştî ku şer bidawî bû piştî ku İran hilweşiya ji aliyê siyasî ve tiştekî para me nekeve hêza me ya askerî bi tena serê xwe bikirî tiştekî naye. Niha mijara serekeş xwe ev e ez dibêjim qey Kurdên me garantî xwestine ji İsraîl û Amerîkayê anha ew müzakere didome mesela îro em çi pê dihesin Kongreya Amerîkayê biryar daye ku daxwaza Tirkiye red bike a mesela F-35 da projeya F-35 balafirên F-35 gelekî giring e Tirkiye normal şirîkê vê projeyê bû ama ji şirîgatî derxistin proje betal kirin bi salan e dawa dewleta Tirkiyeyê niha
Tayyip Erdoğan ji ber vê yekê deriyê xwe li Trump vekir, pêşwaziyekî ew qasam mezin kir, xwe mehv kir di ber Donald Trump'ta, di dawiyê de projeya F-35 red bû. Ev jî Belê. îşaretê wê yekê ye ku dîsa tekîliya bi Kurdan re wê pêş bikeve di rojên pêşme de. Ez wisa dibînim yani. Yani ez jî bixwe divê çikê damim bi tahawî Kurd hîn ji hesab nehatin avîtin. Rojhilata navîn Kurd rolekî wanê girîng heye. Lê belê em niha di neqebekê danin. Bi Tirkî dibêjin ya aralık. Em di neqebekê danin. Hîn hinek tişt tam rûne niştine. Yani tişt tam rûne niştiye nihayî Zelalî tune ye. Zelalî tune ye ama divê dirê de dîsa evê zelaliyê ji bo Kurda diyar bike sekna Kurd e. Yani xesteka Kurd e. Kurd jî îro em bibêjina roj ez dedî hinek siyasetmedarê me dibêjina yani tawsiya min ji bo Rojhilatê Kurdistanê nizanim çi na ev hişekî Kurd gerek li hev rûne. Hişekî Kurd li hev rûne û ev hiş jî li ser xeta netewî û bi berjewendiyê netewekî be. Heyran em qala 5 milyon Kurd nakin, em qala 5 milyon Kurd dikin rojhilata navîn qedîm qedî vê axê ew wexta yani bi hawakî niştimanî tev negerin û bi hawakî yani wexta tu vê axê kontrol neke bi rêve nebe îrada kir ku te nîn be vînek te nîn be sibê ev komîna tu dibêjî jî tu nika wê biparêze. Garantiya vê komînê çi ye? Garantiya vê îdeolojiyê çi ye? Garantiya vê olê çi ye? Ez bi giştî dibêjim. Hewceya tu hêzik te hebe. Tu li vê dirê de axê bi rêve bibe. Me çi dî? Tiştekî ji te re bibêjim me li Rojavayê Kurdistanê ev dît. Yani tiştê pir baş hebû û tiştê hîn ne başî çêbû. Ama tiştê baş çi bû dema Kurda ew ax bi rêve bir perwerdakeke bi Kurdî ha dest pê kirin zarokên Kurd hemî bi yek dibêje li vê derê em dibêjin Hochdeutsch ji bo Almanî yani yek standard Almanya kir. Li wê derê ji Rojavayê Kurdistanê jî standard bûna Kurd çêbû. Ji zaroka heta kal û mêra heta kal û pîra her kes bi Kurdî perwerde dibî Kurdî de axafîn ev tiştekî girîng e wexta ax destê te de tune bi wana yekê nika pêk bîne. Tu asîmile bibe, tu bihele. Yani hêza siyasî paytext merkezek hebe ku bikaribe van biryaran bide. Yani jî aqlê dewletê Kurdan divê hebe. Ronî tu îşaretê ku garantî bide me ku ev pêvajo pêş ve diçe ser dikeve tune ye. Yani ew îşaretî qala kişan pêvajo dikin. Ne pêvajoya li Rojavayê Kurdistanê ne yel Bakurê Kurdistanê. Ya îşaretî wî tune ne. Mesela pêvajo Rojavayê Kurdistanê nîne hev li nexapînin Rojavayê Kurdistanê me ya dîn mekin Rojavayê Kurdistanê pêvajo nîne me wenda kirî ew bextê xwe mane. Çi dame û çi nedame ew bextê xwe mane. Qediya bi vî şiklî ji xwe pêş nakeve nerazîbûnekî pir ciddî di nava milletê me Rojavayê Kurdistanê de heye. Aniha ji te re bêjim ji sedî 25 temaşevanê me ji Rojavayê Kurdistanê li me temaşe dikin. Yani YouTube ji min re dibêje. Yani ecayîb însanê me ji Rojava li me temaşe dikin. Ew ji min re dinivîsînin. İnsanên me ê Rojavayê Kurdistanê van şert û mercan tekîliya bi Şamê re bi vî awayê yek ji wan qebûl nake. Di nava wan de li vû tevgerekê nû heye. Acizî heye. Ev acizî hêdî şekil digire. Yani entegrasyona tiştekî xeteriye heye. Xwazim xeteriye hawakî lezîm fermo. Tiştek ku mutxwas gotina xwe ji kerema xwe re ji bîr neke. Yani îşaretê ku ev pêvajo pêş bikeve, bi ser bikeve tune ye. Li Bakurê Kurdistanê dîsa aynî bawayî. Ne însanê me de hepsa tên berdan, ne dewleta Tirkiyeyê tu evê hene. Amarên ku poşmaniya xwe beyan bike, efiya xwe ji milletê Kurd bixwaze, yan jî bibêje me xeta kiriye li hember Kurda. İşaretê wî jî tune ye. Di şertekî wisa da militanê Kurd yan jî milîtana Kurd jin mêr venagere Tirkiye, daxilê Tirkiye nabe, xwe teslîmê Tirkiye nake. Ne mümkün e yani. Keremke. Tamam. Yani dibe Rojavayê Kurdistanê şikandinek çêbû be
وجوان وكاس مال ايرو البات هناك حريبن وهناك سياسة مدان بيشنجن ويدري بهواكي تدي يعني هناك بشتاقي ناس بيرني افشاشة بيشنجي روجاواي كردستاني جنرالي كرد مازدوم كوباني او فرمانداری ویدریه و فرمانداری منه وکه رونی وکه کسی که نتو پرور نتو پرست حوجه جوان سیاست مدار هر کس وی خطی بشوپینه نها تنگاسیه دما باوی من دگو دما مش داکت مگر رونه جی خدا رونه حتانی مجهلتی حتانی مجهلنی تو چوباس خوچی بکه تو خو بوستینه نها مجکه چی بویه لکردا بتایبت روجاوای کردستانی مش داکتیه لی شوانی گلی کرد جنرالی گلی کرد مازوم کوبانی زاروکی وی آخیه زاروکی وی گلیه برخودری وی گلیه پاکو پاکجه شیرش دای که خمیتی حلاله اف گرک ام نکردن وی خطریه هنک کس هنن ایوکن هزین تاری هنن هزین دولتا دخوازه بیجاری کرد لهمبری کردا رابن یعنی مازوم کوبانی نزانم خاین مازوم کوبانی وسا از وی گوتلی دی بیجم دوی منش خافدی که تمام از وی گوتلی دی بیجم ولی حاصل دبتش تی بسوی اما اف خطریه هری مزنه مازوم کوبانی جنرالی گلی کرده و نه جنرال روجاوای کردستانی تنیه جنرالی ارتش حمی ارتش کرد حمیه جنرالی که بغیرت و ایرو مجد چی بویه او جبوی گلی خواه بپاریزه نها مجبور ری بازن تشتان بشامی را دمشینه خین جیوی تشتگنینه جنرالی گلی کرده و امی گلی کرد لپاش مینه ام وی گرک بکن نوشت بدن سرسینگا خواه یدن شاشه جبرگه هاو نگ خطک و دو خط و دو هیز و سه هیزی تاری گلک هیزین تاری بهاوا کی دخوازه گل بین همبری مازون کوبانی ام گرک رینه دوی يعني متشكي نبيست يعني براني ملتي ما مازوم عبدي مازوم عبدي إنسانكي هجاية أوجي يكجي نرخين بان صالين داوية كو تفجيرا كو در قستيهولي روني دوان روجين داوية ده جبروان لو تفجيرين كو شكل دقري لروجاوي كردستاني دولة تركي جي چته خواه قستيه نوا حركته ایلو عشیرین عرب اوسا پناست که لیامزانن ایلو عشیرین عرب ننه چتین دولت ترکیه نه سون دخون خواه سور دکن لهمبر کردان او جی گفه که تهدیده که جبوکو او لو تغییر سیاسی دنوا کردان ده شکل نگره نزانم گوتری خواهی داوی کرم که ام خاطر جهوالا بخوازم ما موسا سپاسیات دکم و سپاسیان کسی این متاماشه دکم سپاسیوان دکم گلی کرد مگوت یا مجه که داکتیه و کسین درست کسین شیر حلال وی گلی همی بهوا کی دخوازه وی گلی خلاص که جقر کرنه مزن خلاص که حوجه دوی دری داتشتی ام گرینگی بندی تو ریوبرین ما تو سیاست مداری من یل همبریز سیاست که کردن رهزن کردن پارتیا که کردن بهوا کی توج عاقفی ام زانبه او کست شاشه جبرگه کرد لوی دری حوجه به هفدو بگرن و سر هفدا بگرین ری بازه کدن ریاکا کدن وکن داکو خواب پاریزن داکو درفته کدن درکت خولی وی درفتی به کار بینه یک آگرینگه و دو زمان کردی خباتین کردی به کردی فکراندن به کردی اخافتن پر گرینگه زاروکی من al متروپولین ترکیه حوجه هم نهر ناسیم لبه و کردی اخوا سر بلن کردبون اخوا سر بلن ببه و پیواژه تیمشانن یا دنابرا ایمرالی و آنکره دا پیواژو جی لگوره من حال پیش کرده جی وکیدن تو چارنینه از بقوة هیوی منا هنن يعني چه هیوی منا هنن از دویجم قید دوی وقتی دا دوی پروژکتوری که حوقس کریتیک دا تو ری کردن لباکور کردستان لپیشیا کردانین بو اما حوجه جنها پیوه چوابه به کرد لخوا خودی در کبن و زمان خواه لچان دا خودی در کبن و روح خواه نتوی خودی در کبن خونو خیال yok işte Van'da Urfa'da erkeği dönüştürme paneli nizanım ki atıştana hazar derdu belayı meheye mam gerek ki zılam nizanım dönüştürmüş bugün ya aybe hem heneki dibiçe heneki şkafadi bugün hem heneki bahawaki tişteki درك نقول يا دنا قبك قال لك خطر دا كرد مشى ام في دري دست خابد نصرفه داكو ام تيغنر
ام çu pasteyek çubun ama tiştê mayî jî em nehêle her. Ez vê tiştê herî giring e be. Ez spasî aştira dikim. Malatya ve gelek spas dikim hevan sibê saat di heştan de li gorî saata Avrupayê, saat 20 Avrupayê, 21 li gorî Bakurê Kurdistanê û temamê Kurdistanê. Komatçiyayê mazî mîvanê hevalê me xetîf e, bernama me a dengbêjiyê. Me tenê nehêlin, dengbêjî jî guhdar dikin ya. Vê naberê de bibin abone, kanalê me zim bikin kevxweş dibim. Mala we ava her hebin. Ez dixwazim hêjmara aboneyê me hinekî zêde be bigêje 40,000 pir hindik maye. Eger û hinekî cehd bikin vê êvarê sibê ew bibe 40,000 em hinek mezin bin nava xelkê de eyb e lo. Xatirê we silav rêzê vana. Ronî silav.